Belê temaşevan hêja her li ser vê babetê em ê biçin Almanya li gel Serokê Nûneratiya Ewropa ya Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Berêz Rêzan Şêxmûs. Mamoste Rêzan dema te baş be. Dema we jî baş be. Mamoste Rêzan em ê ji axaftinên Hediya Yûsif dest pê bikin. Dema ku dibêje rêjeya alîgirên ENKS'ê li Rojavayê Kurdistanê tenê 1% ne, hûn weko ENKS'ê bersiva we li ser vê yekê çi ye? Bi rastî heke zanyariyê Hediya Yûsif ji telfîzyona Ronahî bin ji xwe rast dibêje. Ji ber tim û tim wek telfîzyon, wek ragihandinên PYD'ê, wek alîk ji aliyên ku îro Serokatiya wek serokatiya PYD'ê dikin, bêguman wê wilo bêjin. Ma wê bêjin çi? Ez bawer dikim li gor zanyariyên me û li gor tiştên dokumentê di destê me de jî pir hene. Yek ji wan dokumentên serekî ew bû wextê gi emza weke Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriya emza kom kirin ji bo mesela fidraliyê. Ew emza wextê gi hişyandin Cinêvê. Hingî li gor hijmartina me nêzîkî milyonek kes yê ku emrê wan bêhtir ji 18 sala yê ku beşdar bûn di wên wên emzan emzekirinê de. Ji ber vê yekê jî ez dizanim hijmara ge îro PYD ku ji xwe re nav û nîşan dike û 1% na, ez bawer dikim ti carî li cem kesekî rê nagirî. Ez bawer dikim ew kesê ku derketibûne pêşiya şehîdên Hebîb Qedrî ji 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 xana serê heta girkêlegê xelk bûn, kes bûn û yê ku ji bo ew bû sedemek ku serkirdên û layingerên Encûmena Niştimanî Kurdiyê ku hatin girtin. Ez bawer dikim hejmara mezin îro li Kurdistana Sûrî tevlû hemû projektên PYD'ê, hemû siyasetê PYD'ê yê ku hişt nîvê miletê Kurd Sûrî derkeve ji Kurdistanê, tevlû wê qasê ez bawer dikim bêhtir jî bêhtiraniya miletê Kurd îro bi Encûmena Niştimanî Kurdî re ya. Ji ber îro ew nûnerê nûnerê projektê netewa Kurdî ya û ez bawer dikim miletê Kurd di Sûrî de û Kurdistanê bi tevayî de bêhtirîn girêdayî ye bi projektê xwe yî netewî ve, girêdayî ye pirsa xwe yî Kurdî ve û îro ti carî PYD nûnertiya miletê Kurd nake. Em dizanin îro çi siyaseta dimeşêne di hundirê Kurdistana Sûrî de yan jî çi ecindata ecindat û bercewendiyê kê li Kurdistana Sûrî dimeşêne. Ez bawer nakim ez ev tiştê ku Hediya Yûsif gotî rast be yan jî kê karibê ti ti devera cih bigirê. Ez dizanim di van hejmarên wisa de bêguman hinek muhayid derdikevin, komîtên muhayid derdikevin ew van hejmara çê dikin. Lê PYD bi xwe ge wek televîzyona Ronahî bibêjê wê bibêjê 1% wellehî bi gelkî jî baş gotiya. Baş e mamoste Rêzan, yanî pirs ew e ji ber çi PYD yan jî Hediya Yûsif wisa radigihîne dibêje rêjeya alîgirên ENKS'ê tenê 1% ye, armanca wan ji van ragihandinan çi ye? Mebesta wan bi tenê ew e dikarin ji bo ku karibin karê ENKS'ê piçûçik bikin yan beravêtî bikin. Îro heke rast e PYD di gotinê xwe de rast dibêjin heke ew li gor zanyariyên wan 1% ne, gelo çima wiqasî bi tundî teamulê bi serkirdê û kewandirê sê re dikin? Ez bawer dikim Ez bawer dikim mebesta wa jê ew bi tenê ew e ku bikaribin wek ragihandin bidin nasîn ji layingerê xwe re ne ji kesekî re ji bo ji wan re bêjin ene kesê tiştekî temsîl nake di nav miletê Kurd Sûrî de. Ez bawer dikim gi tiştê ku îro ev siyasetê PYD û berdewamkirina wê ne bi tenê di serjimêrandina ku îro ku PYD bi kar têne di Kurdistana Sûrî de ew yek ji ecindatê rejîmê ne yê ku dixwaze bi rastî Tebîa demografî ya herêmên Kurdistana Sûrî qels bike ya tune bike piştî Belê. Piştî ev hejmarek pirî mezin yanî ez cardî ez bêguman ez dibêjim bêhtir ji min nîvê miletê Kurd ji ber siyasetê PYD derketiye û dûr ketiye nexasim ji ji wan 80% ji xorta dûr ketiye. Ev ev siyaset û ev zanyariyên ku Hediya Yûsif dibêje nakeve xeynî xizmeta rejîma Beşar el Esed de. Baş e mamoste Rêzan yanî PYD dema ku ev serjimêrî li navçeyên parêzgeha Hesekê pêk anî got armanca me jê ew e ku em bizanibin kî koçber bûye, kî maye, hejmara welatiyan çend e, ew kesên derbeder yên hatine parêzgehê lê yekem der encamê wan jî taybet bi we bûn bi ENKS'ê bûn ji ber çi? Yê wan. Wek min got yanî bi tenê mebestek wan î serekî ji vê heye. Yek jê gi bidin nasîn ino îro bêhtirê milet bi wa ve ya, bêhtirê xelkê bi wa ve hatiye girêdan. Ya diduwa ji bo ku ew siyasat û ew tiştê ku Mihemed Teleb Hilal nikarîbû bi kar bênê di Kurdistana Sûrî de îro ew berdewam dikin. Ya sisiya ji bo ku bêhtir nas bikin ka xort li ku ne yan jî kê serjimeriyê ji war çêbikin ji bo ku bêhtirîn muraqeba wa bikin yan jî kê wan bibine leşkeriyan neçar. Ya çara ew a ku bêhtirîn karibin rengekî siyasatin bêhtir çewt zexteke mezin li ser miletê Kurd çêbikin. Ji ber vê yekê jî kê tim û tim wextê ku di wan ihsaa ku dixwazin bi kar bên yan ku wan bi kar tênin îro di herêmên Kurdistana Sûrî de ji ber vê yekê jî dibêjin çênabê kes ji malê xwe derkeve yan jî dibêjin yê ku newê we serhijmartina em em ê dû em ê em ê wana kê mehkeme bikin yan em ê tiştin em ê wa ciza bikin. Ew rengê tirsê yê ku li cem miletê Kurd çêdikin bi hemû jî kê hin dikeve xizmeta siyasatê PYD'ê de, dikeve xizmeta siyasatê wê yê ku dixwaze bi rastî projektê netewa Kurdistanê di Kurdistana Sûrî de beravêtî bike. Baş e mamoste Rêzan, yanî PYD dibêje alîgirên we tenê yek ji sedî ne, di heman demê de bi dehan ji girtî ji serkird û endamê we di zindanên wan de ne. Ev yek tê çi wateyê? Bawer dikim yanî tiştên gelek baş, bi rastî tiştekî gelekî balkêş derket ew daxuyaniya Partiya Demokratî Kurdistanî Sûrî di di wextê ji bo salvegera pêncan yan Behzad Dorsin ya ku hişkere kir cara yekemîn e hişkere kir bi zanebûn ku PYD Behzad Dorsin revandiye û weke dûvre şepêlê jî kê hişkere kir û got ku yê ku şehîd Miş'el kuştiye PYD ye ev siyaset û ev hişkerebûna van tiştan dikeve tiştekî gelek durist e, gelek rast e. Ji ber vê yekê jî ez dibêjim îro PYD di va siyasetê xwe berdewam e ji bo ku bêhtirîn karibê rolek gelek xerab nav miletê Kurd de bilîzê. Ji bo karibê gefeke mezin bidê miletê Kurd û bidê kesên ku bêhtirîn yê ku bi netewa xwe yê Kurdî ve girêdayî ne. Ez bawer dikim yekî ge wek ew wek PYD dibêjê layingerê wan yê ENKSê yek ji sedî ya û bi dehan Bi dehan serkird û kewadirê ENKSê li cem wan girtîne. Nexasim û ew kesê ku hatin girtin bêhtirîn karî min roleke gelek giring bilîzin di avakirina projekta netewa Kurdistana Sûrî di Kurdistanê de. Ew bûn yê ku karîbûn berxwedanê bikin dijî siyasatê rejîma Beşar Esed. Ew bûn yê ku karîbûn bi rastî bi rengekî xurtî siyaseta Kurdî durist di avakirina Kurdistana Sûrî de bikin. Yê min ez namên me ecêmayî di ber siyasatê PYD'ê de. Weke îro me bihîst asayîşê PYD'ê girtine ser dibistanekê li Dêrikê, navê wê nakê El Cîhad e, nizam navê na Mecid girtine ser. Ew jî kê dibistaneke Fulaha ye ya Suryanî ye, Ortodoks in. Bêhtirîn xortên Kurd, zarokên Kurda ji wê dibistanê derxistine. Çima naçin pirtûkê Ocalan naxwînin? Zanê Belê. Mamoste Rêzan ez dixwazim pirsekê li ser girtiyên we jî bikim. Yanî roj bi roj rewşa girtiyekî we di zindanên PYD'ê de xirab dibe. Hûn ê çi helwestê bistînin hûn weko ENKS'ê? Ez bawer dikim yanî ev nema bi rastî heta hetayê em karin li PYD'ê guhdar bikin yan jî em heta hetayê em nikarin bi tenê em ji wan re bêjin em ê li we guhdar bikin meyzên ka hûn ê çi bikin. Ez bawer dikim em ê em nizanin yanî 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 heta kengî em ê karibin guhdar bikin li siyasetê PYD'ê vê rawestandina ha. Ez bawer dikim wê planên nûn werin danîn. Îro em li pêşiya kongerê çaran e ENKS'ê. Ez bawer dikim wê planên nû werin danîn di berxwedanek gelkî bi duristî, bi rastî dijî van siyaseta. Ji ber berdewamkirina va siyaseta wê bandorek gelek xirab li miletê Kurd û li pirsa Kurdî li Sûrî bikin. Ez bawer dikim em jî wek Nûnertiya Ewropayê Encûmena Niştimanî Kurdî di Ewropa de hinek plan in li cem me hene. Em ê wan planan wê em ê kar bênin di dema werê de. Em wek ev muesesa dezgehê mafên mirova em dibînin, em dewletên Ewropî dibînin, em bêhtirîn em van siyasetê PYD'ê ji wan hişkere dikin, bêhtirîn li aliyên girtinên girtiyê ku îro. Ev revandinên van serkirdên û layingerên PYD'ê yê Encûmena Niştimanî Kurdî di Kurdistana Sûrî de nexasim di dema dawî de roj bi roj xurttir dibe, roj bi roj geştir dibe, xortan digirin, xortan dibin leşkeriyê, zarokan digirin weka Alan, wek Alan yan jî weke nêçîr, wek Nêçîrvan Hisên, yanî ez bawer dikim berdewamkirina va siyaseta wê nekeve xizmeta pirsa Kurdî û wê nekeve xizmeta ejendatê Kurdî de, wê bi tenê bikeve xizmeta siyasatê Beşar el Esed de. Ji ber vê yekê jî ez bawer dikim di rojên pêş de em ê wek ENKSê em ê bi rastî karibin li ber berî va siyaseta bisekin, em ê karibin xweşik ser wan rawestin, em ê karibin bêhtir va siyaseta hişkere bikin û şermezar bikin. Belê, gelekî spas Serokê Nûneratiya Ewropa ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê, Berêz Rêzan Şêxmûs ji Almanya tu li gel me bû.